Bi dehan bazar li bajarê Qamişlo hene. Lê ya herî kevn bazara Ezra ango bazara Cihûyan e. Ku ji dema damezrandina bajarê Qamişlo ew bazar heye. Li gel nivîskar Konê Reş ku bi xwe jî ji Qamişloyê ye û li ser dîroka vî bajarî pirtûkek nivîsandiye, li nava bazara Ezra digerin û behsa dîroka wê bazarê û hatina cihûyan ji bo Qamişlo dikin. Hinek dibêjin sala 1923 an, hinek dibêjin sala 1917 an yekem dukan ya Ezra li vê derê hatiye avakirin ji aliyê kesekî cihû ve. Rastiya wê çi ye? Di kîjan dîrokê de ev dukan hatiye danîn? Rastiya wê na bi hatina artêşa Fransîzî wê hatine derbasî Sûrî bûn û derbasî Cizîrê bûn û 1922 dua din. Dema hatine xwestine ji xwe re bingehekê li Beyendûr çêkin an li carê topê çêkin. War neçûyî serî wek çîroka kuştina a rogan diyarê ji me gişa be. Diyar ew yeka anê. Talî hatine li Qamişlo bingehê xwe danîn ê artêşa xwe danê. Hingî jî Doktor Ahmed Nafiz wek Zaza wek bijîşkê artêşa Fransî bû vana re di bîstê Tebaxa 1926 de yekemîn car gi bingehê qijla xwe a leşkerî û bingehê zindanê û bingehê seraya xwe gi miqabilî Nisêbînê bi du kîlometr Başûrê Nisêbînê bingehê xwe danîn. Dema danîn ew kesê mehcir ji mehcirên Serheda ê Heydera û Hesenan ê feqîr bûn. Siryaniyê gi fermana wa rabûbû. Fermana Siryaniya, fermana Ermeniya û cihûyê Nisêbînê. Wana xwestin jî artêşa Fransî gi ji xwe re dikana cê aramî lê hebe, cê tenayî lê hebe ji xwe re dikana vekin. Ew kî bûn ê pêşî hatin cihû bûn. Cihûyê Nisêbînê bûn bêtir ew hatin û cihûyê Cezîra Bota bûn û cihûyê Zaxo bûn. Ev dikana Ezra gianan ber sekinî ev yek ji wa mal û dikana ye. Yekemîn dikan. Û bi demê re cihû cihûyê gilwa kom bûn. Tax mezin bû navê bû taxa Ciha. Ji bilî vê bazarê dibistaneke taybet bi cihûyan û dêreke wan jî li heman bajarî hebûn. Hejmara malbatên cihû destpêkê dema ku hatin Qamişlo hejmara wan çend bûn? 200 malbat hebûn yan kêmtir bûn? Na malbatê wa gihan dor 300 malbatî jî ta dibistanek wa jî hebû. Bavê Enîs Hinna Midêwayî xwediyê Mekteba Darê Lîwa Midîrê Medresa Cihûya bû. Salekê ew dibistan ma yan zêdetir? Ez nizanim. Û kenîsa wa jî bi hatina Cihûya re sala 26 a kenîse jî ji xwe re ava kirin ji kelpîça û axê. Di sala 38 de kenîsa xwe nûjen kirin, restore kirin, kirin kenîsak bi bîtonê û ana mixabin deriyê wêna girtî ye. Cihû nemane niha li bajarê Qamişlo hemû çûne. Cihû Ebû Elbêr mabû, bavê Elbêr mabû, ew li Kurkê xwe mabûn. Ew jî vê taliyê lê xistin çû Amerîka. Ana nemaye û qet jî bela hûn zanibin cihûyek ji vir derbas bûn kesî ji wan xaniyê xwe û mala xwe nefirotî. Ha min dixwest vê bipirsim ev hemû jî hîn mal û milkê cihûya mane. Milkê wanan û dev jê berdan û çûn yekî ji wanan nefirotî. Firotin cem wana qedexeyî nefirotine. Ana. Kî mal û milkê wan li vê de birêve dibe? Lijnet Emlak el Yehûd. Lijnet Emlak el Yehûd heye ana ew bi wî karî milk û emlakê wana radibe. Gelek mehela dikanê ev ê ana em lê sekinîne ê cihan e kirê didin Lijnet Emlak el Yehûd ê hikûmetê. Helbestvan û nivîskarê Kurd yê erebnivîs Selîm Berekat jî sala 2019 an di romana xwe ya bi navê Lê çi li ser xanima Cihû Rahîl gav bi gav diyar dike çawa cihûyên Qamişlo bi planeke hûrbîn û bi zanebûn roj bi roj kêm bûn û diyar neman heta dawiya dawî li New Yorkê hêwirîn. Bekrî Safî ev çend sal in li vê bazarê kar dike ku niha bûye bazareke taybet bi giya û biharatan. Ji kengî ve tu li vê bazarê ye? Derdora 12 sal in em li vê bazarê nû ne. Tu çi li ser bazara Ezra nas dikî? Bazara Ezra ji bazarên herî kevn yên Qamişlo ne. Niha bi bazara biharat û dermanên giyayî tê naskirin. Berê gelek pîşe li vê bazarê hebûn. Ez ra bi xwe jî gelek kar dikirin. Firoşkarên penîr, mast û hiriyê jî li vir hebûn. Ev bazar ji bilî ku bazara herî kevn e ku taybetmendiyek daye wê, bêhnên gelekî xwe jî heye ku ew jî taybetmendiyeke din e. Dema ku tu derbasî nava vê bazarê dibe bêhnên cuda hene hemî jî yê biharata û yê giyayan e ku hem yê ku bêhnê wan jî heye hem jî yê tenduristî ye. Li vê derê kuncî hene. Ez pir ji kunciya hez dikim. Ez xeribî me bi xwe. Yanî her tim bo nava zetir ez kunciya dikirim bi kar tînim. Her çi qasî mirova jî qelew dike lê her dîsan jî xweş e. Ez hatime hinek kunciya li vir tam. Dukana Ezra ku yekem dukan û bingeha vê bazarê ye heta niha vekiriye. Gelek kes tê de kar kirine. Kesên ku lê kar kirine ji bilî ku kevinbûna vê dukanê parastine, çend wêneyên Ezra û malbata wî jî hilgirtine. Ev Ezray Ev Ezray û ev jî pîrekayî xiftana li xwe dikirin berê. Xiftan li xwe kiriye. Hirbî jî daniye. Ev xiftan in. Erê. Û ev jî aîla wa hemin e, dawet bû. Ev Elbêrvay ê biçûk û ev jî Ezra. Û ev jî Nahûm e, ê mezin. Ev na, ev kurê ye. Ev Nahûm ê mezin û ji xwe ev Elbêr û ev jî. Nahûm Ezra Elbêr. Ev bavê way Ezray. Lê ew jî aîlet in. Dawet dibe çû. Ev çiqas te tu li vê deyê, li vê dukanê? A Ezra. Ez di not û siya din dirim. Bazareke bi liv û tevger e. Ji bilî kiryaran rojane ji bo dîtina wê û girtina çend wêneyan bi dehan kes ji Qamişlo û dervî wê seredana Bazara Ezra dikin. Nalîn Hesen, Rûdaw, Qamişlo.